Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye, selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rê Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu gelê temaşevanê gelê xuşk birayên hêja. Ji Riyadu Salihînê dersa duduwa di bavê îxlasê behsa îxlasê de hedîsê me bi nîvî mabûn yek maya em ê înşallah wê jî em ê bêjin gelê temaşevana. Di behsa îxlasê de gava mo xalis ji bo Allah Teala taatekî îbadetekî bike li ba Allah Teala ya meqbûl ew e. Allah Teala tişta ku ne xalis ji bo wî bê qebûl nake. Ne derheqê wê de hedîseke dinê jî em ê bêjin ew yeke dûvdirêj bû me hiştibû. Di behsa wan her sê hevalê şikeftê de. Ku sê heb bi hev re van ummetê beriya me bi rê ketibûn, sê heb bi hev re çûbûne rêkê de û li wa dibê şev êvarî dibê ka em ê li vê şikeftê şeva xwe derbas bikin ka heta bê sibeh em ê rêya xwe berdewam bikin. Û êdî kevirekî mezin ji serê çiyê ji banî ve dixindirê dixindirê tê dikeve devê şikeftê de rê li ber wa digirê. Deriyê şikeftê li ber wan asê dike. Evane jî qeweta wa pê nakeve ku wî kevirî bidine aliyekî û deng û hewarê wa jî naçe kesî ku bakin hinek werine bi hewara wa va. Evane ji xwe re dua dikin. Her yekî emelekî xwe xalî ji bo Xwedê dibêje, Xwedê Teala jî didê xatirê wa û wa ji wê dê xilas dike. Mesela wa. Abdullahê kurê Umerê Xettab Xwedê jê razî bê dibê mij Resûlê Allah Teala mij Resûlê Xuda Muhammed aleyhissalatu vesselam min bihîst wiha digot. Sê kes ji vanê beriya we birekê ve çûn. Heta ku Li wan bû şev, şevê berê wan da şikeftekê. Ketine şikeftê de û kevirekî mezin ji çiyê xindirî deriyê şikeftê li ber wan girt û derê şikeftê li ber wan asê kir. Ji hev re gotin, Got muheqeq nikarê we ji vî kevirî xilas bikê îlla ku hûn dua ji Allah Teala bikin bi emelekî xwe yê xalis. Yanî emelekî wê ku xalis we ji bo Xwedê kiribê hûn wî emelê xwe bi wî nakê dua bikin hewara xwe bigihînin Allah Teala û Xwe Teala bi wî we xilas bikê. Deydî evan her sê zilama her yekê wê emelekî xwe bêjin. Ka kê Ji bo Xwedê çi kiriye ew ê bêjê û wê bê ya Rebî tu bi xatirê vî emelî bike ku tu me ji vê derê xilas bikê ji vî kevirî. Zilamekî ji wan got, Got ya Rebî, got dê û bavne min hebûn a kal û pîr bûn, îxtiyar bûn, mezin bûn û ti carî beriya wan min şîv ne dida ehlê xwe, ne dida maliyê xwe û ne dida zarokê xwe, min û zarwê xwe û pîreka xwe beriya dê û bavê min heta min şîv neda bane we me şîv nedixwar. Ewil ez ê şîva wa bidime wa, pişt rê dê ez û zarokê xwe kufletê malê em ê bixwin. Lê belê rojekê ji roja gera li darekê ez dereng hiştim. Ez zû nehatim, ez negiham got ez şîva bavê xwe û diya wa diya xwe bidimê de heta ez hatim got va razana bi xwe ve çûna. Min jî şîr ji wa re dot Min kire zerikê de, min kire tasê de. Min dît ku vaye di xew de ne. Min nexwest ez wan hişyar jî bikim bê rabin şîva xwe bixwin. Û min nexwest ku ez berî wan bidime ehlê xwe û zarwê xwe jî. Fêmû. Dibê ez jî mame sekinî û zerka şîr di destê min de ya û el ber serê wan mame sekinî el benda ku ji ber xwe ve şiyar bibin heta ku fecr lê da yanî heta ber melayê sibê heta fecrê û heta wilo zarok jî bi xwe ve çûn li ber ningê min û ji nêza ji birçîna wilo ketine xew da. Dibê dê bavê min ji xew şiyar bûn û şîva xwe xwarin. Ez heta serê sibê wilo zerka şîr, taska şîr di destê min de û el ber serê wan mame sekinî min got kengî şiyar bûn bila hazir bê ez bidime wan. Min nego wela yan ez ê wa şiyar bikim ji xewa şîrîn, heydê rabin min xew li wa nehermand. Û min nego wela da ez ê dev ji wa berdim, min ne tij waye ez jî ez ê herim nîsrahta xwe mêzênim yan ez û zarokê xwe me şîv bixwin wilo jî nekir. Ez mame sekinî li hêviya wa. Ya Rabbî ev tişta ku min kiriye heke min ji bo wî riza te min kiribê vê kevirê ku rê li ber me derî li ber me asê kiriye ya Rabbî tu me jê xilas bikî. Dibê kevir labitî ji cihê xwe hinekî çû lê dîsa nikarîbûn ji wê şikeftê derkevin. Ev yek. Mezin yekî ev qenciya ku li dêwbavê xwe kirî ev emelê salih ji bo Xwedê ku kirî Xwedê Teala da xatirê wî kevir hinekî ji cihê wî lebitand. Zilamê di dua yê dî got goya Rabbî got keça me ke min hebû ji hemû însana bêhtir min hejê dikir. Yanî dilê min î bi ser ve bû keyfa min jê re dihat. Ez dil ketibû mêda. Yanî got zilamek hej pîrekekê bike çiqasî hejê dike min zêdetir wiqasî min hejê dikir. Dibê min dawa xirabiyê lê kir min got ka ez ê pê te re zinayê bikim. Dibê nehişt. Destûra min li xwe neda. Qebûl nekir. Heta ku rojekê xela bû hat cem min ez yekî hîn bûm. Rojekê ji roja ev keçama min hewceyî ber destê min bû. Di birçîbûnê de di xelayê de hate ber destê min. Divê min 120 zêr min danê da lê bi şertê ku destûra min li xwe bidê. Yanî bihêlê ku ez pê re zinayê bikim. Divê rabû qebûl kir. Qebûl kir got temam. Çi wextê ku ez rûniştim li berê goyîdî ez pê re zinayê û xirabiyê bikim. Ji min re got ji Allah bitirsa. Îtteqîllah. Ji Allah bitirsa. Dest nede gustîlê ne bi heqê wê bê ne bi helalî bê dest nede min. Divê min jî dev jê qera min pişta xwe dayê da min berê xwe jê guherand û digel ku min zehf jî hejê dikir dilê min jî bi ser ve bû. Û ew zêrê ku min dabûnê de jî min jê nestandin, min jê re hiştin. Mesela ev zilam zehf hej vê keçikê dike, keça ma xwe dike. Çiqa dawa zinayê lê kiriya keçikê qebûl nekiriya. Heta rojekê mecbûr maya Keçik hewceyê ber destê wî bûye. Evî zilamî jî gotiye ez ê 120 zêra bidime te bi şertê got tu bihêlê ez dest bidime te zinayê xirabiyê bi te re bikim. Ji neçarî vê keçikê jî ewil qebûl kiriye. Weta ku êdî îş hate ser rastiyê ku êdî zilam kar kir ku dest bidiyê de. Pîrekê jê re gotiye ji Xwedê bitirsa ne bi heqê wê bê dest nede min. Yanî ne bi helalî bê ne bi nîkahê bê dest nede min. Dibê min jî dev jê qera û digel got dilê min jî bi ser ve bû. Ew zêr jî min jê nestandin min danê da. Ya Rabbî ev tişta ku min kirî heger min ji bo riza te min ji bo tirsa te min kiribê Ya Rabbî naxwe ev tişta ku em tê de ne tu me ji vê tengayiyê me xilas bikî. Divê kevir hinekî dî jî ji ber deriyê şikeftê çû lê dîsa nikarîbûn derkevin. Ev di du gelê temaşevanan. Yê sisiya em ê wê jî bêjin lê ka em tî bûn em avekê vexwin. Ava ku Allah Teala daye em ê vexwin. Mesela aha niha em tî bûn em nikarin ya qenc jî bêjin. Em vê hedîsê İslamê em nikarin. Ku em ziwa bûn em tî bûn weka ereba ku mazota wê benzîna wê xilas bibê. Erebe naçe wê cihê xwe disekinê. Em însan jî dibe ez ê qenciyê jî bikim. Îhtiyacî heye bi wê nan û avê ku Xwedê daye me. Ev ê xirab evanê kafir ew jî bi dengê xwe bi wê qirikê bi wî zimanî zimandirêjaya Îslamê dikin û dev tavêjine Îslamê neyartiyê li Îslamê dikin gava tî dibin dîsa ava Xwedê dibixwin. Bi ava Allah Teala qewet distênin û çi dikin neyartiyê bi Îslamê re dikin. Neyartiyê bi İslamê dikin. Ey kafir! Wekî ku tu mecbûrî ava Allah Teala yî. Gava tu tî dibê tu ziwa dibê tu ava Allah Teala dibe xwe êdena xwe zimandirêjaya dînê wî neke. Ji dînê wî de teslîm bibe. Yê sisiya ew jî rabû wiha got, Got ya Rebî, got min hinek emele bi ucret li ba xwe xebitandin, min îşek bi wada kirin, li cem min şixulîn. Min ucreta hemûa da wan, heqdesta wa, avan emela min ucreta wan da wa ji xînî a yekî. Ya yekî ma. Yanî wî heqê xwe negirt û çû. Perê yekî mane li cem min. Û çû. Dibê min jî ew ucreta wî, ew pereyê wî min jê re zêde kir. Tîcaret pê kir. Heta ku mal jê zêde bûn, piştî zemanekî dirêj hate cem min. Xwedê. Ka wê heqê min, wê ucreta min e li cem te ku bide min, ez hatime dawa heqê xwe dikim piştî çend salan. Min jê re got, ha ew qas. Bînê deve, çêlek, paz, şivanê ser serê wan, ev hemû ji ucreta te ne. Ucreta te wilo zêde bû. Deve, keriyê deveha, ê paz, ê çêleka, îdî şivanê ser serê wa, evane hemû min bi heq girtibûn û ji wê ucreta wî min zêde kir û zêde kir û heta ev qalê zêde bûn. Ji min re got, Ey ebdê Xwedê, henekê xwe tu min dike, henekê xwe min neke. Min got, Na wela ez henekê xwe bi te nakim. Hal û mesele ev bû, ucreta te, ew heqdesta te ya li cem min min ji te re zêde kir. Mesela min da bi devehekê, ew deveh za, gol. Çêlîkê wê çêbûn, şîrê wan, panîrê wan, mastê wan, hiriya wan, kahrik û berxikê wan ji hev zêde bûn heta ku halo. Dibê rabû hemû girtin û ajot da pêşiya xwe û çû. Ti tişt jê nehişt ji min re. Hemû birin. Ya Rabbî ev tişta ku min kirî heke min ji bo rizaya te kiribê ya Rabbî me ji vê dirê xilas bike. Dibê êdî kevir bi timametî ji ber deriyê şikeftê xwe da alî û derketin û meşiyan. Gelî temaşevanan. Di vir de gelek ders û îbret hene. Hevalê Ebdulselam înşallah bila weşana xwe ez. Bigirim ez ê vegerim li TikTokê. Niha ez Facebookê de jî weşana zindî dikim. Got min xilas kir bila em mesele xilas bibe ez ê înşallah vegerim ez ê êdî mêhvana ez ê bigirim. Mesela em vegerin li ser vê hedîsê dîsa hinekî bifikirin zaf ders û îbret tê de hene. Ê ewil ji dê û bavê xwe re qencî kiribû. Xwe Teala da xatirê wê qenciya ku li dê û bavê xwe kirî. Xwe Teala da xatirê wî. Mesela ew kevir wa jê xilas kir. Ew ê ku zina hatibû ber destê wî karîbû zinayê bike û ji tirsa Xwedê dev jê berda zina nekir. Xwe Teala mesela da xatirê wî. Ev ê sisiya ku heqê emela yê emelekî li cemê mabû û nexwar û jê re zêde kir û jê re şixuland heta zêde bû tîcaret pê kir û pey re hemû dayê da. Ê niha çi dikin? Deydî va patrona dewletê bigira heta bigê taşron awa patrona awan ez ji te re bigirim ez ji te re bêjim wa formêna ê ku li ser serê îşçiyan e falan çawîş in patron in mutehîd in avan felana bêvana xwediyê şirketa û fabrîqa ya wî miletî behsgirî û ciret dişixulênin. Em aşê herî kêm bi nan û ziko dişixulênin û wî nan û zikoyê jî di firnikê wan re derdixin perê wa zû zû nadine wa. Mesayê wa kêm dinivîsênin. Heqê tehtîla wa nadine wa. Heqê zaroka heye, heqê zaroka nadine wa. Peyra tenzîmata wa çêdibe tenzîmata wa bi timametî nadine wa. Perê wa didin bi derengî didin. Mesela sed îşçî li cemê dişixulê, ê her îşçiyekî jê ez ê bêjim meaşê wî sê milyar in. Ê bû çiqas sed îşçî di sê milyara de dikê 300 milyar. Wî 300 milyarî heyvekê de heyva sê heyva li cem xwe dihêlê di hesabê xwe yî banqê de îşa pê dikê. Ji xwe re tîcaretê pê dikê dişixulênê. Yaw heqê wî bidê de ew jî ji xwe re şixulênê. Qey tu zanê tîcaretê bikê tu zanê pera ji xwe re bişixulênê. Qey ew emele nizanê bişixulênê. Bi diyê de belkî ji xwe re çêlekek wî sê milyarî çêlekek kirîbana. Niha çêlek arzan e bi sê milyara ye. Tu perê wî nadî de nadî nadî de heta ew çêlek ji destê wî diçe. Peyre ew çêlek diçe 5 milyara. Êdî nikarê bikirê. Te perê wî te zû nedanî de. Ava heqê wî kete sûte de. Te zulm lê kir. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê matlul ğeniyî zulmun. Got deynê yekî li ba miho bin û tu karibê bidê û tu nedê ew zulm a. Êdî van îşçiya ku êdî li ba xwe dişixulin di va şirketa de ava patrona, ava mutehîda, avan bêkînê ku ser serê îşçiyan e bi çi zengîn dibin? Hemû bi wê heramiyê zengîn dibin. Ji heqê îşçiya dixwin, tanzîmata wan kêm didine wan. Mesela 100 milyar tanzîmata wî heye dibazê bîsta dime te. Wî qasê dî ji xwe re dihilênê. Ê dewlet ma nabînê, ma qey dewlet nizanê. Çima qurûşeka yekî li wa bê dewlet diçe qirka wa digirê? Ma dewlet nabîne ku 100 milyar tanzîmata wî heye nadî de. Dewlet bê milet tişt de dibê here ji xwe re bide mehkemê. Ê ya heta bidime mehkemê 20 milyara ji ez ê heqê heqê avûkata bigirim. Masrafa here were. Ya 100 milyarê min î tê de ya. Tanzîmatê. Ê de 20 milyara ji ez ê bidime avûkata ya çima ez 20 milyarê xwe heta ez wî 80 milyarî dest bêxim divê ku ez bîsta ji destê xwe derxim. Ey dewlet te heqê min jê bistêne bide min. Ya ev ev mutehîd, ev şirket, ew fîrma cesaret ji kê distênî? Zanê got dewlet dengê xwe nake nayê jê nastênî. Jê bistênê jî bîsta wê ez dibê got heqê mesrefat te'bê û min notêrê û abûqata û mehkema û here were û here were ez wî perê xwe salekê ji wê şirketê nastênim. Êdî tema wê bû çi? Mela bi zulma. Evan mutehîda, evan xwediyê patrona û şirketa ha bi xwêdana mezlûma wan erebê luks dikine bin xwe de. Wa apartmana, wa daîra, wa vîlaya ha bi bi heqê mezlûma standina xwe teala ji wa re nahêlê. Wê firnikê wa re derxêlê dinya û axiretê. Ji xwe êdî vanê ku li dewleta dişixulin. Axlebê wa diçin mesela li Iraqê wa dişixulîn. Salekê dişixulîn û patron perê wan nedida wan. Bi timametî sala wa hemû diçû, dişewitî. Niha jî li ye, li ba şirket mirketa. Perê wan zû nadine wan, tanzîmata wan nadine wan, heqê tehtîla wan nadine wan, heqê zarokan nadine wan û nadin, nadin, nadin. Ev yê ku tiştê ku min bihîstina, heya ne di nava îşî de ma. Ez neketime wa şirketa de neşixulim yanî çi diqewimê çi fiêl hene çi sextekarî hene ez ne di nav de me zêde nizanim ev tiştê ku virdewê de xelkê derdê xwe gotiya tiştik ne di serê min de mane. Belê gelê temaşevana. Ya di dua me de ji vê de hate fêmê siba wextê ku îro te qencîkek te ji bo Xwedê kir her çiqa pê ve feydekek niha newê jî ew ê di rojekê de tê menfîetê jê bînê. Em jî karin weke va her sê hevalê şikeftê me tiştek ji bo Xwedê kiribê. Em karin bê ya Rebî ev tişta ku me kirî heke me ji bo te kiribê me ji vî kul û derdî me xilas bike. Ê tu jî îro ji bo Xwedê tiştekî bike deqene siba di tengayiyê de Xwe Teala te bide xatirê wê. Belê gelê temaşevanan. Bimê di xêr xweşê de Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu ve axiru da'wana en elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê Rabbil bo Rabbê alemê. Gelê temaşevanan min Facebook girt îdî niha dora TikTokê ez ê TikTokê vegerim. Erê, erê. Hevalê Abdüselam kamerayê te dişêne bişêne kerem kam. Hevalê Abdüselam hêviya te ma. Te çend car kamera şan. Yani temaşevana Hevalê Abdüselam hêviya te ma. Gelê va moderatora xêra xwe vanê ku wiro xeber me berê fehş û çepal pîs nivîsênin wa bêdeng bikin. Aman ya selam. Va dayî. Were. Erê erê. Xwedê ji we razî be ser çavan e û van hevalê ku diyarî ji me re şandin wê mala we ava Xwedê xêra we qebûl ke. Hevalê Abdulselam lê biya temam. Xebera bişînim. Avan xwediyê îş wextê ku misilman bin, heqîqî misilman bin, heqê îşçiyê xwe naxwin wê bidine wan. Avan îhale mîhalê ku dernakevin ê dewleta. Mesela dewlet îhalekê dibe ez ê rêkê çêkim, qistexanekê çêkim, saliq ocaqekî çêkim, ez ji te re bêjim ez ê mektebekê çêkim. Zanê ava îhale heqê wê mesrefa wê trilyonek bê li ser fatûrê 20 trilyona dinivîsên. 20 trilyon ji butça dewletê xezînê derdixin ê ku ser serê vî îşî ne. 20 trilyona derdixin ha mesref. Wan 19 trilyona berdine berîka xwe de. Qedema qedema her yekî tiştekî berdê berîka xwe de. Masraf trilyoneka 20 trilyona dinivîsênin ser faturê ji butçê 20 trilyona derdixin. 19 hat berdine berîka xwe de dimêne yek ê ji xwe heqê wê yeka. Talî ez mutehîdekim taliya talî dî teslîmî min dikin. Bê here vê dirê trilyonekê çêka. Ê yaw ji xwe masrafa wê trilyoneka. Heqê wê masraf trilyoneka. Ê ka kara min ma li ku dirê? Ê divê ku ez hinekî ji kara xwe lê bikim ez ê 800î. Îdî 800î lê ew kim 200 kara min a. Ê ez jî ji Xwedê natirsim ez jî ez ê tiştekî jê bidizim. Ez ê rabim çi bikim ez ê bi 600î çêkim. Heqê wê gere bi trilyonekê mesref lê bûbana. Divê ku bi trilyonekê mesref lê bûbana. Ez diçim bi 600î mesrefê lê dikim. Wî 400î dî diberdime berîka xwe de. 200 kara min e û 200î dî jî dizim. Ê wa qasa dizî. Wilo dibe ya. Avanê gor ser serê vî îşî ne hemû qedeme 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 ê gor dosya û îmza di ben îmzê ware derbas dibin hemû vê diziyê dikin. Lê em nikarin îsbat bikin. Ji bo ku em ne di nava wa de ne êdî belge destê me de nîne. Em nikarin îsbat bikin. Ana xwe em mutehîd bi çi zengîn dibin ya? Hemû zengîniya wa bi diziyê yo bi heramiyê ya. Vanê ku ser îş in yanî. Ya halekê derdixê. Dibe ez ê vê saliq ocaxî çêkim. Ev saliq ocaxî bi sed milyarî çê bibe tam heqê wê sed milyara. Diçin deh trilyona dinivîsêne. Ew qat ji berîka keçê ji berîka millet derdikeve. Êdî bi ça dewletê wê zeîf bê wê avêjin êdî vergiyê û zama û filan û bêvana wê ji wan bistên. Hevalê Abdulselam li hêviya te me werê kerem kem.